Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyala Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Guhdarên hêja di vê xelekê de em li hola Diktor Ehmed Melek yê pispora di nexweşiyê zaroka de. Dem baş diktor. Dem baş. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa nexweşiya Cuderîl Ma bike yan jê mihkutok. Cuderîl Ma taban berê navê Cuderîl Ma bîn ha bi erebî navê tibî ilmî el humaq. Humaqa û bi kurdî em jê re dibêjin mihkutok. Mihkutok ew jî nexweşîka veyrûsî ye. Nexweşiyê veyrûsî yê gelekî bela dibê hemî demê salê de û bêhtir di zivistanê û biharê de. Yanî niha anha jî deme ku bela dibê û di deverê me de deverê kurdî di vê mentiqê de niha bela ye û gelekî jî intişar bûye belabîna wê na. Taban veyrûsa ya sebebê çêdikê ji veyrûsatê hele el însanî ye. Ew jî newek ji wa veyrûsata vê nexweşiyê çêdikê û adeten ev nexweşiya mêhkutoka bela dibê xurtahî bi gelekî yanî ew jî weke nîzîkî meselan sorika welê wextê di malê de yek pê biket mumkin e heft heştek dimnê malê de ku deh bin heşt ji wana pê bikevin gelekî bela dibê. Belabîna wê jê jî bi rêya du rêya bela dibê. Bi rêya esasî bi rêya tenefusê ye. Wextê zarokek meselan bikoxê hêlma wî ew welê piçek qeteratê welê tenefusî tê de hebin mumkin bineqilê zarokekî dî û pê bikevê. Û carna jî di halatnê kêm de mumkin e bi rêya cildo xwe jî bi rêya çermo xwe jî wextê zarokek piçekî welê çermê wî na temas mubaşer çêbê neqeba wî û nexweşekî de mumkin bineqiliyê de û nexweşî cem çêkê. Fe belabûyîna wê na bi rengekî esasî û serekî bi rêya tenefusê çêdibê û dineqilê zarokekî yê dî. Doktor aradê wê sereke çi ne yê vê nexweşiyê? Aradê wê na taban berî ev mehkutuk aradê wê reîsî pirzik in. Ew pirzikê tlaş tên em niha werin ser. Bes berî pirzik xuya bikin aradnê piçekî welê am çêdibin weke heraretê çêdibê. Şehiya zarokê kêm dibê, mumkin zikê wî biêşê, mumkin sermaka sivik hebê. Ev aradê henê berî pirzik xuya bikin şixulê çar pênc roja çê dibin. Taban wextê vîrus dikevê laşê zarokekî de an yê nexweş de mezin jî bê ji 10 heta 21 rojê miyê laşê wî de bê arad em jê re dibêjin fitret hedanê. Piştî 10 20 rojekî nûkanê belişê ev aradê he çê dibin. Arad taban pêşî me got aradê amil herare û şehiya kêm piçekî û hinekî zikêş. Û sermaka sivik piştî wê vija di belişê pirzik derdikevin. Taban eredê wê yê new'ê wê yê xuya dike pirzik in. Pirzik jî yê mihkutoka sê merhela re derbas dibin. Pêşî pirzikinê sor çêdibin di laş de û bi rengekî reîsî di zik û piştê de û di rûyî de di wecih de jî û carna kêmayî bi dest û linga de jî çêdibin bes bêhtir zik û pişt wana çêdibin cez'e de yanî. Fe ewilî pirzik xuya dikin piştî 12 heta 24 saeta av dikeve wa pirzika de jê dibêjin huweyselat û merhela sê ew huweyselat pirzikê ku av tê de difecirin teqin yanî piştî diteqin cihê piçekî dimînê kul ve piştî rojekê heta du roja nexweşiyê ji xuyabîna pirzika her sê new'ê pirzika mot laj de dibîne pirzikê nû derdikevin û yê av wa de û yê teqayî wextê ev her sê new hebin di laş de xuya bikin mana tu ekîd ev na mêhkutokin cem zaroka. Doktor mo çawa mualeca vê nexweşiyê dike? Di mualeca wê na nexweşî xwe selîm e yanî menaeteka daim didê zarokê pê bikevê bes mualeca wê na adeten mualeca eredî ye yanî mesel heraret hebe xafidat heraret din we tehdîden sîtamol û fî hal xwe ra zêde hebê ew jî dermanekî muayen mo didê wan e û ya muhimtir jê niha mutehir e. Û divê her yekî pê bikevê mutehirek ev mutehirê yê ne spîrto yanî mutehirê wek zefîr heye meselen yê pirteqalî ew na adeten pê dimesihînin ev pirzikê ku diteqin. Yê nû derdikevin jî ti mişkileyê ne bes yê biteqin mefrûd e rojê du ca sê ca zarok tev ciya wa cilê wa bêxê û hemîçka cihê wa mesihînê. Û adeten di xîlalê sê roja heta heft roja de ew xwe sax dibe û bê meşakil. Yanî midda ku tu de baş dibin bes heft roj in. Teqrîben heft roj in. Sê çar roja heta heft roja dimînê û ew xwe baş dibe. Carine dî li zaroka divegerê nexweşiya dibe. Ev adeten menaat da em çêdike pê nakevin bes halatin hene kêm mumkin piştî pênc sala deh sala carek dî mumkin pê bikevin bes gelekî kêm e. Adeten yek carkî pê dikevin. Bes di piçûkayî de ye yan muhtemel hinek mezin jî. Na kiçik û mezin kî bê bêhtir zarok pê dikevin bes mezin jî mumkin pê bikevin ku berî niha pê neketibin. Doktor wîqayet ji vê nexweşiyê re heye, nexweşiya ciderî me? Û dê wîqayê ew jî çend new'ê hene. Wîqayê ya meselen yek malê de pê ket ji bo zarokê dî pê nekevin, ew kesê diyê di malê de pê nekevin hem jî ezl e. Yanî mifrûd e yê nexweş yê pêketî bê mumkê bi halê xwe bê, mezûl bê. Temas mubaşer neqeba wî tu ê dî de çênebin yek. Tiştê şexsî weke kevçî xwarinê, qedehe, pejgîre ev ê he hemî bi halê xwe bin. Şûştina cila bi halê xwe bê. Yanî piçekî mezûl bê ji bo ne neqilê vayî dî ev yek jê. Ya di duwê mesela luqahê. Yanî bi rengekî esasî ya wîqayê jê re luqah in û luqaha mêhkutoka niha li Sûrî cem me li vê dirkê nîne. Nîne li dewlet nêdî heye weke dewletê Ewropî Amerîka bes li cem me mentiqê de nîne Yanî nayê fî dayîn. hal luqah dan nijbinî nema bîyê. Luqah pê nakevin û pê bikevin jî aradê sivik in û derbas dibe yek pê jî nahesê ku luqah hebe bes luqah nîne li vê derê. Doktor xwarinê mueyen ji vê nexweşî re hene? Xwarin no, ebeden xwarin tesîra wê nîne û ti mişkile jî nîne. Yanî çi xwarinê bixwin ti mişkile. Carna welê tê gotin kurmancî no dohn kêr nayê yan tirşayê ev ev hemî tesîrê wan nîne û çi xwarinê bixwê ti mişkile nîne. Bes fitra ku pirzik pê bikevin ev jî muhim e no serê wan divê neşûn. Dîbar av bikevê ser wa pirzikê teqayî mumkin cihê wê îltîhab bigirê. Piçekî hevvê ha jî hebin û weke dî no. Baş e doktor em dawiyê de gelek spasiya te dikin. Spas te re jî sax. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xweş koşeya nûjdar heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.